Niha jî çalakvanê siyasî Şêrwan Îbrahîm li stûdyo mîvanê min e. Em ê vê meselê gotûbêj bikin. Kek Şêrwan bi xêr hatî. Tu gelek caran bi hinek saziyên mafên mirovan re çûyî Rojavayê Kurdistanê heta Kobanê hûn çûn we alîkariyên lojîstîk, xwarin û vexwarin û tiştê din gihandin wan. Lê Heyva Sor dibêje Başûrê Kurdistanê rê li me girtiye. Heta çi radeyê ev ev îdia rast e, çima rê hatiye girtin yanî bi çi awahî rê hatiye girtin eger hatibe girtin? Niha peyvîn bêhtir ji bo yanî televîzyoneke derve ye gazinê xwe dikin ew yanî belkî piçek mubalixe tê de heye lê ji bo heremê yanî bêhtirê wê rastî herem dikarê bersivê bidê lê weke ez weke şahidekî yanî me gelek yanî ji dema Kobanê de yanî min bêje 160 ton çû yanî heta nava Kobanê gihandin alîkarî bi xwe ji heyva xêrxwaziya dezgeha xêrxwaziya Berzanî çû wê dirê tev û astengî jî gelek hebûn û tedexul kir hikûmetê heta derbasî wir bikin. Wekî dî jî rojane çi dermanê heye di sînorê Kurdistanê de hê derman nehatiye astengkirin. Hem êgo ji heremê diçê hem jî êgo saziyê navnetewî sibe 16 ton tê ji dewletekê ji derve tê. 6 ton berî çend roja derbas bûne. Berî heyvekê jî tiştê ez zanim ku ji Silêmaniyê û ji Herêma Kurdistanê ji Wezareta Tenduristî jî dinyak derman derbas bûye. Bes ez bawer nakim yanî mebesta vê raportê ku li dijî heremê Madam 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 ev qas derman derbas dibe ecebe sebeb çi ye ku ew derman nagihên cihên xwe yan jî derman di di navbera dezgeh û nexweşan de nexweşxanan de wenda dibe? Belkî belkî dûr de xelel heye, kêmasî dûr de heye. Belkî di alîkî de jî şer e, pevçûn e, derman tê hilanîn ji bo birîndara, ji bo em bêjin kesê birîndar bûne di şer de ê nexweşiyê ku ew dermanê tê hilandin dikarin hilênin jî. Tu nizanê pêş şer ew dora dorpêçkirî ye lê neheqîke gelekî mezin heye. Em yanî em bêjin Tirkî û Kurdistan bikine weke hev neheqîke gelekî mezin tê di vî alî de ez dibînim. Gereke vê yekê nebêje belkî şaştiya şaştiya wî ye yanî. Okey yanî derbasbûna derman û alîkariyên din yên lojîstîkî însanî digihîn cihê xwe. Gor gor ku ez dizanim yanî derbas dibe derbas bê Rojavayê Kurdistanê ne tenê derman her tişt derbas dibe. Tiştê ku lazim e pêwîstiya wê miletî pê heye li vir yanî texsîr nakin derbas dibin. Aliyat in, siyaran e, xidmeta çi ji bo xidmeta milet heta niha belkî rokê texîr dibe heftîkê ew nakokî çêdibin lê dibê mana madam dora wê dorpêçkirî ew qa alîkarî ew qa xwarin ard ard ji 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 heremê diçê ew ardê ku spî belkî temaşevan zanin hemû ji ji heremê çê saziyê navnetewî tên der hemû sînor derbas dibin dazmana re naçê. Yanî gerek e van kesê ku niha berpirsyar we agahdar bike seva çê kêmasîke gelekî mezin e taybet yanî di heqê heremê de gerek wilo neaxivin yanî herem ne tenê Kampanyayeke reşkirinê li dijî herêma Kurdistanê yan jî hinek hene enqest vê yekê dikin? Ez bawer nakim yanî we niha yan jî ne agahdar in? Nameyê kesê mezin meyzêne serokê serokê konseya rêvebir meyzê bê çi dibêjin ê rêvebiriyê bê çi dibêjin nama Salih Muslim got gon spasiya heremê dikin serok dikin Alîkariya me kirî heta bi dawî. Rastî jî yanî serokê heremê ne tenê serokê heremê, serokê Kurdistanê. Ferq nexistine qeba em bêjin Dihokê an jî Kobanê. Yanî heta şehîd jî dan û xwîn jî rizand û het û li ber Ewropa û Amerîka geriya heta ku alîkarî gihande heta nava Kobanê. Ev tiştê hatibin heqîqe ev kampanyayane kesê biçûk dikin. Ê ku tê ê ku zanibê û dizanê bê çi çêdibe ser erdê Van gotina nabêjî. Lê milet e ji xwe re diaxivê ew dike şerê ser Facebooka ye gotinek herekî ji dema xwe de yek li Almanya rûniştiye yek li Ewropa rûniştiye herekî axiftinekê dike. Ev kabira jî yanî belkî berpirsyar e lê belkî ne agahdar e. Yanî şaşî dûr de heye yanî. Belê kek Şêrwan tiştekî din herêma Cezîrê ji Hesekê ku tu jî ji wê herêmê yî bi bi erê yanî mebest Qamişlo herêma Hes yanî Cezîrê ji Cezîrê. Bi bi genim û cehê xwe gelekî dewlemend e lê xelk gazina dike. Berî vê me raportek belav kir milet dibêje em nanê bi kepek dixwin. Yanî nanê paqij diçe ji rejîmê û hinek ji deverên ku di bin destê DAIŞ'ê de ye. Lê nanê ne pak, nanê kepek li herêmên Kurdî tê belavkirin û firotin. Niha li gor xibreta me Kurd nanê bi kepek dixwe. Nanê paqij naxwe. Li gor baş e ji bo qelew nebin. Yani li gor xibreta me aş. Ew metha yanî tahûn ew tesîra wê gelekî ser kualîta ard heye. Ya wextê ku baş bê ew ard baştir derdixê û aş ku ne baş bê aşê tev yanî kelpikê derdixê. Ev kêmasî hene ew ke aliyatê mezin weke aş weke tiştê mezin nahêlin yanî zehmet e derbas bûna wê nake xwedî pere ê ku perê we hene jî heta niha newêrin derbas bin ew jî şaştiya rêvebiriye ya serokwezîrê heremê ku Baş e genim Rojava. Okey. Genim genimê paqij genimê bajarê te Qamişlî ew genimê pak diçe herêmên menatiqên di bin destê hikûmeta Sûriyê de. Baş e madem ev tişt ji herêmên Kurdî derbasî bin herêmê di bin destê rejîmê de dibin. Ji bo çi Derman mesele ji bin destê di herêmên ji bin destê rejîmê de nayên herêmê Kurdî. Got genim diçê bere genim herê. Ji ber ku genim ê kesê cotkar ji dixwaze genimê xwe bifiroşe wê bê ku. Yanî me wextê rejîm bikirê baş e pere didê perê xwe dew dike. Tê çawa bike yanî em pere Tiştê gemarî ji herêmê Kurdî re tê. Tiştê pak diçe baş e derman çima ji vî alî re nayê? Derman jî derman derbas dibe saziyê navtewî derman hene ti aciziya wayî derman hez nîne got acizî çêdibe kêmasî çêdibe herem tedexulê dike. Yani ya vî tiştî her kes vê yekê dizanê kes ji bo derman nemiriye heta niha. Yan jî şehîdek jî ji bo xatirê derman ew nebûye. Derman digihê. Derman digihê ew jî organîze yani nû ava dibe. Yani kêmasî ew tiştê baş derman û pêdiviyên din yên saxlemiyê. Bi şêweyekî adîlane li ser xelkê tên belavkirin. Edil dinyayê tevî nîne. Ev jî sazî ev jî nû ne. Ille cudayî tefrîqe Eleqeta me bi dinyayê tune. Em behsa Rojavayê Kurdistanê. Erê ma Rojava. Qamişlo mesela ew tişt adil tê bi şêweyekî adil tê belavkirin. Ille derman. Na na ha ev kesê ku ketine nav vê şoreşê de gelek kesê sexte ketine gelek ê ku menfe'a xwe şexsî ê ku ehbab şawiştî heye gelek tişt çêdibe. Em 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 Kurdistanê vegerên berî 20 sal e. Çiqas kêmasiyê wê hebûn. Û ana jî heta niha jî hin kêmasî hene. Rojava jî di wê merheleyê de derbas dibe. Ger em her ser her eybeke biçûçik bisekinin, em benda hevî ku em şerê hevdu bikin. Ew dixwazin bangekê ji bo her kesî, ê ser Facebooka, ê ser înterneta, ê diaxivin, hebekî vîn vên dereca heratê daxin. Yanî weke gotî cool down. Yanî ber hebekî ew bikin. Dora me şer û dijmin e, em çi bikin? Em jî şerê hevdu bikin. Yanî heta kuja derecê. Yanî girtina Rodaw, em bêjin şerê ser va Facebooka ev tiştê gereke daxin yani û dawî yani me çi bikine ji hevdu. Gelek spas çalakvanê siyasî Şêrwan İbrahim Zor spas ke Şêrwan.